Divê ez bêyekê masî ya herî baş bêşaşî bim. Hege ev deng hirîşê te de olan dide niha bicekî bêhna xwe berde. Ma ne wisa ye? Wan her tim ji te re digot hay ji xwe hebe şaşiyan neke. Ev zincîra herî mezin bû ku li pêşveçûna te hatibû xistin. Ji ber ku şaşîtî kirin ne têk çûne. Diriya armancê de nûkirina rotaya de ye. Ew wekî çîrayekê di tariyê de ye. Nîşanî te dide ku di lingê xwe daneyînî ku derê. Her şaşiyek ku em bi hewdana bêkê masîbûnê jê direvin, di rastiyê de derseka bêhempaye ku em ji fêrbûnê direvin. Tişta ku em wekî jehrê dibînin, dema di doza rast de were bikaranîn, dermanê wê ye. Niha cêrbandineke piçûk. Cavên xwe bigire û li ser şaşiyekê piçûka ku te duh kirî bifikire. Yekane dersa ku wê şaşiyê di guhê te da pistî çûbû. Waye, ew ders dibe ku bibe gava te ya herî sax be. Gotera me ya berfire li ser malpera me ye. û dikarim nêrînên xwe binivîs xêz an jî bi peyamekî dengî bi me re parve bikin. Ê peyamûtiyem di beşa daxuyaniyê de ne.